Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedul emin. Seyyidul murselin ve imamul muttaqin ve imamul muvahhidin ve imamul mucahidin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd û sena ji Xwediyê erd û ezmana ji Rebbê alemê Ezze ve Celle re. Selat û selamê Xweda li ser Hebîbê Xweda, dermanê derida, Sultanê gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Silav û nerêzê Rebbê alemê Ezze ve Celle li ser we cemaata misilmanê qedir giran re. Rehmeta Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser temamê miriyê cemaata hazir giya ra. Selam û rehmetê Rebbê Alemê Ezze ve Celle Hezretî Adem aleyhî selam da dest pê kiriye. Heya Ademê dawiyê ew xwişk û birayê me yê gudikê rêka Rebbê Alemê Ezze ve Celle û rêka pêxemberê wî Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem da bimeşin. Silav û rêz û hurmetê Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser wan gişk ya Rabbê, bilhassa misilmanê qedirgiran, selama Rebbê Alemê li ser we bê înşellah. Daxwaza min ji Xweda Ezze ve Celle ev e, ez vê daxwazê ji Xweda Ezze ve Celle dikim, Ya Rabbî tu di navbera me de selamê zêde bikî. Ya Rabbî ew selama di navberê me de zêde bûyî, Bira ji biralixiyê me re biwê wesîle, ji muhebbetê me re biwê wesîle. Ew selama di navbera cemaata misilmana de zêde bûyî, ya Rabbî bira misilmana bi hevdi şêrînkirin bidê. Piştê wefatê me misilmana ew selama me biwê dar û selamê, me bikê mîvanê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ji wefatê Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem re zemanekî nêzîk mayê. Em hîro nizan ji wefatê me re çend ro mane, ama em vê yekê baş zanin, em vê yekê rind zanin. Xweda Ezze ve Celle di nav di nav ayetê Quranê de dibêje ku Estaizu billah Kullu nefsin zaiqatul mewt Her nefseke ji we mirinê tehm bikiye. Tu nefsi tune ne ku bira mirinê tehm nekin. Her keseke mirinê tehm bike. Ez îro Mele Salih li hember we ji we re şîretê dikime. Berê şîretekê li vê nefsê xwe yê gunehkar dikime. Ev roke ez li vê derê li hember we me, ez diaxivime, şorê dikime, ji we re hedîsekê dixwînime. Ama ez fanî me fanî. Ji me tu kesek tune ku bi bira mirinê tehm neke. Xweda Ezze ve Celle ew qas zêde ji me hez dike ku nawê ez dikê nefsê bikujim. Ez dikê bi nefsê mirinê tehmkirin bidime. Em dikê mirinê tehm bikine. Li ser rûyê dinyê ku em xwedanê jiyaneke Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez kirîwin se, Ew te'mê mirinê dikê lezzeteke xweş bêye, hindirî me honik bikêye, xulqî me fire bikêye. Heger li ser rûyê dinyê em ne xwedanê emelê qenc bin, emelê baş bin, emelê salih bin se, ew te'mê mirinê nola je'rê dikê hindirî me bişewitînêye. Ya Rabbî tu te'mê mirinê di li ber dilê me xweş bikî, di zimanê me de xweş bikî, di nefesa dawiyê de ya Rabbel Alemîn tu bi şeklekî qolay li ser îmanê, nefesdayînê, ruhdayînê bikî nasîbê me giya înşellah. Musulmanê ezîz ji wefatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem re zemanekî nêzîk maye. Çawa ku em her însaneke mirinê tehm bikin, pêxemberê me pê îman kirî jî însanek e. Di ayetê Quranê de wextê ku Xweda Ezze ve Celle qala Hezretî Muhammed dike, dibê ya Muhammed ji wan re bêje, Estaizu billah, ene mislukum beşerun, ez jî wekê we beşerek im, ez jî nola we însanek im, ez jî mirinê tehm bikim e. Heyyun la yemut. Bes ê dikê mirinê tehm nekey zatê Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser rûyê dinyê ê ku dikê baqî bimînê bes Xweda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de derbas dibe di sûreyê Rehman de Kullu men aleyha fan. Ve yebqa wechû rabbike zul celalî vel îkram. Her nefseke li ser rûyê dinyê mirinê tehm bike, her çaveke li ser rûyê dinyê bitemirê, bes zatê Rabbê alemê ezze ve celle ew tenê mirinê tehm bike. Ê baqî Rabbê alemê ezze ve celle Kullu men aleyha fan, her çaveke rokê vemrê ye, her çaveke rojekê bitemirinê ye. Yanî va çavana dikê werne hevdî ye û em dikê ji qebra tarî re bûne mîvan e. Tu kes ji me tune ku bi mibira mirinê tehm neke. Nebiyê muhterem aleyhî selatu weselam lê eyan bîye dikê mirinê tehm bike, deridikevê ji misilmana re xutbekê dixwînê. Ji misilmanan re xîtab dike Nebiyê Muhterem di xutba xatirxwestinê de. Di wê gelê misilmana, gelê sehabiyan û Xweda Ezze ve Celle melaîketê xwe şande ba ebdekî xwe. Ew melaîketa hat ji ebdê Xwedê re got ku, Ey ebdê Xwedê! Xweda Ezze ve Celle ez şandime ba te. Got here ji ebdê min re bêje, mirinê dixwazê, heyatê dixwazê, mîvaniyê min dixwazê yoxsa sultaniyê ser rûyê dinyê dixwazê. Ji ebdê min re bêje ebdê min kîjanê dixwazê. Wî ebdî jî ji wî melaîketî re got ku, ji Xweda Ezze ve Celle re bêje, ebdê te mirinê dixwazê, Ebdê te mîvaniya ba te dixwazê, Ebdê te zengîniya li ser rûyê dinyê naxwazê, Ebdê te umrekî dirêj li ser rûyê dinyê naxwazê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem gova gotinana ji sehabiyê xwe re dikê, di navê sehabiya de berê xwe bidinêkê, li wê derê qelebalixeke mezin kom bûye ketiye heve. Di navê wê qelebalixê de şexsek heye. Çavê xwe şil diwin, çavê xwe şil diwin beregirî didê. Loma jê dikin sehabiyê din. Pêva dinêrin di wê filan kesê dîsa beregirî didê. Li kê derê Nebiyê Muhterem eleyhî selatû weselam ku dest bi şorê bikêse, va şexsa hema çavê xwe şil diwin beregirî didin. Nebiyê Muhterem dinêrê ku ew sehabî li derê dora wî şexsî lê loma dikine. Jê gazinca dikine, Nebiyê Muhterem mudahele dike, Berdin, berdin diwêjê, Ebû Bekîrê Siddîq berdin diwê destê Ebû Bekîr medin. Ebû Bekîr tiştekî zanêye semede wê Ebû Bekîr beregirî didêye. Li der dorê mizgeftê, li der dorê camiyê malê sehabiya hene. Hezretê Ebû Bekîr jî odeke xwe li hinda camî ye. Odê Hezretê Ebû Bekîr jî pencerê xwe di teniştê camiyê de ye. Di wê ew şexsê odê xwe li der û dorê camiyê bira her kes pencerê xwe li camiyê dinêrê bira bigirî bigirê bes bira pencerê Ebû Bekîr tenê ye vekirî wê. Çira ya Resûlallah çira pencerê Ebû Bekîr tenê ye vekirî wê? Ebû Bekîr ji şora pêxemberê Xwedê va fehm kiriye. Wa sahabiyana kesekî gotina Nebiyê Muhterem fehm nekir. Ama Ebû Bekîr razîbûna Xwedê li ser bê. Ebû Bekîr gotina Nebiyê Muhterem di nav wê cemaetê de fehm kir. Car cara li mizgeftê, li camiyê mela diaxifin, şorê dikin, nesîheta dikin. Hezaran cemaet heye di nav berê mizgeftê de, di hindir mizgeftê de, camiyê de. Di nav hezar misilmanî de ku xocê me, alimê me, seydayê me, meleyê me yek ayeta, yek hedîsa dixwînin. Tefsîrê wa ayetana, şer'ê wa hedîsana ku ji cemaetê re dikin, di nav hezaran şexsa de car cara bes şexsekî tenê gotinê wî alimî fehm dike. Di nav wê cemaetê de Hezretî Elî hey, Hezretî Umer hey, Hezretî Osman hey, wana tu kesa me'na gotinê pêxemberê me fehm nekiriye. Heger wana fehm bikira, nola Eba Bekirê Sedîq dike her du çavên wan jî şil bûyana. Ama wana fehm nekir, Eba Bekîr fehm kir gotina Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, semede wê jî ji bo wê jê çavê Eba Bekîr şil bûne, rondik ji çavê Eba Bekîr têne xarê ye. Nebiyê muhterem di wê dest Eba Bekîr medin. Pekî çi ye ê sehabiya fehm nekirî Eba Bekîr fehm kirî? Eba Bekîr va fehm kiriye. Ew melaîketa hatiye ba Hezretî Muhammed e, wî melaîketî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pirs kiriye, Ya Resûlallah, Xweda Ezze ve Celle şand me ba te, got Hebîbê min Muhammed re bêje, axîretê dixwazê, dinyê dixwazê. Şerefê axîretê dixwazê, zengîniyê dinyê dixwazê. Hevaliyê zatê min dixwazê, hevaliyê beşerê li ser rûyê dinyê dixwazê. Jê re bêje gotiye, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li wî melaîketî vegeriyay. Gotiye ku Benî Refîqîl E'la, ez hevaliyê Rebbê Alemê dixwazim, yanî ez cennetê dixwazim ji Rebbê Alemê. Eba Bekîr fehm kiriye ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gav gav nêzîke mirinê diwê. Misilmanê ezîz hîro binêrin yaşî min sû yek e. Win niha min sêr dikine, li camiyê jî win min dînlemîş dikine. Di nav we de ê yaşê xwe yê 15 hene, 20 hene, su hene. Ê ji min berjêrtir yaş îtîbarîle ji min biçûktir hene, ê yaşê xwe ji min zêdetir hene. Xweda Ezze ve Celle umrekî dirêjî bi xêr nasîbê we giyakî înşellah. Bira em tu kes nebêjin hîro ez gêncek im, hîro yaşê min 20 in, 21 in, su ye su yek e, çel e çel û dudun e. Hîro em kes guwenê bi nefesê xwe yê niha nekin. Em nizanin Melekul Mewt, Ezraîl aleyhîsselam, kîjan wextê de dikê li me bûyê mîvan em nizanin. Pekî madem em nizanin, em zanin ku mirinek jî li pêş me heye, em dikê kîca xwe fat bikin, bi me va nêxanê ye. Ama em vê rind zanin, rokê dikê mirin li me jî bûyê mîvan, em jî dikê li qebra tarî bûne mîvan e. Mirin heye ey misilman mirin. Pekî çito em te'mekê ji vê dinê distînin? Mirin heye, em va dilî xwe car cara Wiqasî zêde ne bi girêkeke tenê, bi deh girêka, bi sed girêkî em bi dinyê va girê didin, mirin bi me va nêxanê ye. Dinya li ber dilê me car cara wiqasî şêrîn diwê, lezzetê dinê, eşqê dinê car cara li ber dilî me wiqasî zêde diwê, em diwên ku belkî em mirinê dikê tew tehm nekine. Mirin ji aqlî me, ji zîhnê me, ji hişê me, Ji serê me derdikeve car cara. Heger ku mirin ji nefsê me derneketa, mirin di nav mejiyê me derneketa, me qasî pozî derziyê li ser rûyê dinyê nikanbû xwari bikira. Ama car cara em xwe teve dinê dikin, xwe bi benê dinê dîgrin, xwe bi lezzetê dinyê dîgrin, em mirinê bîr dikin. Ez ji we re mîsalekê bidim li ser mirinê. Bifikirin ya bifikirin. Zelamek li pişt we sekinî ye. Mêrek, peyak li pişt we sekinî ye. Dawançeke destayê ya kêreke destayê. Sürgü li dawança xwe xistiye, daniye ser piştê eniyê we. Û kîcax, kîjan wextê dikê pêle tetîkê dawançêkê nebêliye. Dawançeyê li pişt üstî tey sürgü lê ketiye, mermi hatiye ketiye devî dawançiye. Dikê ya niha derkevê, ya deh deqê di derkevê, ya saleke di derkevê, ya deh salî din, ya pênceh salî din. Tu nizanî. Ama tu yekê rind zaniye. Ewî dawançe kirî dest xwe, diwêjê ku heya niha va dawança bi hezara de teqiya, dikê di te de jî biteqiye. Yanî tu rind zaniye, tu nolê navî xwe zaniye. Va dawança, va mermiya di di bavê te de teqiya, di dayika te de teqiya, di birayê te de teqiya, di cîranê te de teqiya. Yanî dimrê ye, dimrê ye, bav darê ye, dê darê ye, ewlad darê ye, mal û mere, eşîrê tev darê ye. Nebiyê muhterem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem darê ye. Li ser rûyê dunyê kes fanî namînê ye. Tu zanî dor dora te ye, sire sira te ye. Dikê di eniyê te de jî biteqiye. Pekî tu kanî zewqê ji dinê bistînî? Tu kanî neşekê lezzetekê ji dinyê bistînî? Bifikire, tu li direksiyonê erebê Mercedesê ya Audiyê tu siwar bîye. Erebe modelê xwe modêla dawî ye, son modêl e. Erebeke şebaw e, erebê te seyarê te li te pîroz bê, tu li serê direksiyonê xwe rûniştiye. Te nigê xwe daniye ser gazê ye, kîlometrê te du side û tu darî ye. Bi te re şorê nêkirine. Tu selamê Xwedê li kesekî nadiye. Li pişt te jî şexsek hey, li qoltixê paşiyê rûniştiye, dawençe dayê piş eniyê te, paş istî te û dikê pêle tetîkêkê. Xwedê hewînî bifikire. Ne berz ne Mercedes, dixwazî bira erebê dinyê te ve hev gî ê te win. Ne erebê ji têneke hatî çêkirin, erebê ji zêra hatî çêkirin dixwazî bira bin te da wê, tu li serê dîreksiyonî wê sekinî wê. Dixwazî bira tu pîlot bî teyarê bajoyî. Tu zaniye ku yekî li pişt sî teyê dikê dawançê biteqînê ye. Li kê derê biteqînê nebêlî ye. Ecew deh kîlometreyî di biteqînê, ecew pênceh kîlometreyî di biteqînê. Pekî Xwedê hewînî bifikire. Dawançeyê li piştî sî teyê, tu ji Mercedesê kanî zewqê bistînî. Tu ji teyarê kanî zewqê bistînî. Tu nên dixwîye ama dawançey li pişisî te. Tu ji wî nanî kanî zewqê bistînî. Tu nikanî zewqê bistînî. Mirin wanî ye. Mirin tamê devî me ra direvînê. Mirin tamê devî me ra te'l dike. Nebiyê muhterem sallallahu aleyhi ve sellem diwêjê ku ew tiştê tamê deva direvînê mirinê pir win ne aqilê xwe. Çira ya Resulallah? Çira em mirinê ji aqilê xwe dernexin? Em mirinê wine bîrê xwe huzurê xwe birivînin. Heger win huzurê xwe bi mirinê nerivînin, wine têkevine riyê şeytêne, wine îşê xelet bikin, îşê yaxlîş wine bikine, wine ji riyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle derkevine. Xwedê hewînê hîro viqasa misilman heye li ser rûyê dunyê. Berdin dunyê hîro gundê tilê ya şemîstwî tev gundê misilmanayê. Welatê tilê dijî welatê tilê ya şemîstwî tev welatê misilmanayê. Ama hal û hereketê misilmana va binêre. Sedî nodî misilmana, sedî nodî misilmana xar dimeşiye xar. Sedî nodî misilmana ji riyê sirat el musteqîmê derketiye. Sedî nodî misilmana bêemnahiyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle dike. Çima? Sebeb çi ye? Misilmana mirin ji bîr kiriye. Mirin, mirin, mirin tamê devî me ra direvînê. Mirinê em dikê bîr nekine misilmanê ezîz. Ya Rabbî tu mirineke xêr bi nasîbê me kî. Ya Rabbî tu mirinê ji aqilê me dernexî. Hezretî Umer razîbûna Xwedê ser bê. Sir semedê ku mirinê tehm nekê peyakî xwe bi pera girti û filan kes tu dikê royê pênce neqlî ban kiye ya Umer xariyê meke mirin hey ya Umer mirin hey şexsekî nolê Umer sir semedê mirinê bîr nekê bi pera peya girtiye ew peya mirinê tînê bêriyê Hezretî Umer e Xwedê ji wan însanan razî bê. Em jî car cara ku li cemaetekê rûniştin li ba hev rûniştin ku me şorê dunyê kir deh deqa Pênc deqa jî em şorê axîretê bikin, pênc deqa jî em behsa mirinê bikin. Bi destê xwe mêrê 20 salî, gêncê 25 salî em teslîme axê dikine, teslîme heriyê dikine. Li pêş çavê me peyê nolê stêrka, peyê nolê çiya, peyê nolê royê, peyê nolê hîvê dişemitine. Li pêş çavê me sedan gênc bê îman ruhê xwe teslîme Xwedê dikine. Mal û meriyê me dimrine, hevalê me yê ku 20 sal em pê re hevaliyê dikin, li teniştê me tev 20 sal in em li ser sifrekê rûdinine, pîrekê me li pêş çavê me dimirêye, mirinê tehm dikêye. Xwedê hewînî çira em şîretekê ji mirinê wa însanan nastînin? Ku win şîretê dixwazin, we'zê dixwazin, nesîhetê dixwazin, Mewlana Celaleddînê Rûmî rehma Xwedê li ser bê. Divê ku tu şîretê dixwazî se, şîretê tewre mezin ji bo te mirin e misilman. Şîretê tewre mezin mirin e. Hîro mirin me nabirêye. Hîro mirin me çê nakêye. Hîro mirin me ra nakê li ser niga sekinandin nadêye. Îman pir zêde zeîf bîye. Ya Rabbî tu mirinê ji nav aqilê me derinexî înşellah. Misilmanê ezîz, gotinê zêde dirêj nekim. Wek min gotî mirin emrê Rebbê Alemê Ezze ve Celle. Ji me tu kesek tune ku bimira mirinê tehm neke. Mirin li malê me kê bû mîvan se. Mirinê ku birê me istan, apê me istan, bavê me istan, pismamê me istan, dotmama me istan. Mirin musîbeteke mezin e ku di serê me kê de hat se. Îza esabetun musîbetun dibêje Xweda Ezze ve Celle. Bi musîbeta ez qûlê xwe îmtihan dikime. Wextê ku musîbetê me li serê wan de hatin, musîbetê me kete dilî wan, musîbetê me ebdê me yê misilman êşandin. Ew misilmanê îman di dil de heyî, ewana li hember wê musîbetê, li hember te'libûnê wê mirinê dibêjin ku qalû înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Ya Rabbî em ji ba te hatin, vegerê me careke din li ba te yê. Em ê bizivir werne ba te ya Rabbî. Misilman vê kelîmê diwêjê. Bi vê kelîmê, bi vê ayetê xulqî misilmana fire diwê. Hîn heya duhi pêr li ser rûyê dunyê em tune wûn. Ku me ji dunyê re got merheba em hatine ser rûyê dunyê. Ji guhiyê me yê rastê de azan hate xwendin, di guhiyê me yê çepê de qamet hate xwendin. Hîro jî em ji dunyê re diwêjine ku elweda, elweda ey dunya elweda. Di hinî me digot merheba ey dunya merheba. Hîro elweda ye, hîro fîraq e. Hîro dest û nig xatirê xwe ji hev di dixwazine. Hîro her di çav xatirê xwe ji hev di dixwazine. Hîro her di lêv xatirê xwe jev dixwazine. Hîro pêçiyê te el fîraq el fîraq xatirî xwe jev di dixwazine el weda el weda dibêjine. Bûne rêwî riya axîretê ye, rêwî riya qebra tarî ye ey misilman. Mirin heye ku tu ji mirinê mal û meriyekî xwe re bûyî şehade, tu jî dikê bêjî ku Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Ya Rabbî heya duhê em li ser rûyê dinyê tune wûn. Em li ba te hatin ya Rabbî, te em şandine ser rûyê dinyê û ya Rabbî vegerê me careke din li ba te ye. Ya Rabbî tu vegerê me di heqê me de xêr bikî. Ya Rabbî ku em hatine ba te dikê çiwalekî me hewê. Ew çiwalê me telîsê me bira tu ji emelê salih bin. Bi we emelê salih biran werne huzûra te ya Rabbî. Misilmanê ezîz dîqet bikin wellehî mirin hey nola min gotî dawançeyê li pişt sîmeyê kî caxi dikê Ezraîl aleyhî selam pêle tetîkêkê ye nebêlî ye ya hîro ya siwa ya di siwa ya rokê pêşda ya rokê şunda qedereke me hey wê qederê em bi destê xwe nikan biguhêrin ew qedera Xweda Ezze we Celle nivêsandiye ji bo me Wê qederê em nikanin bilîzin, ew qedera qedera mirinê ye. Em her însaneke li ser rûyê dinyê mirinê tehm bikin, werin berî muhesaba vê nefsê me were kirin, li ser rûyê vê dinya fanî em muhesaba vê nefsê xwe bikin û nola Bediuzzeman Seîdê Kurdî em bêjin ku, Ya Rabbî ez fanî me tiştê fanî naxwazim. Ya Rabbî ez aciz im tiştê aciz naxwazim. Ya Rabbî ez talibê rizayê te me xêncey rizayê te tiştekî naxwazim ya Rabbî. Ya Rabbî tu ji min razî bî. Ya Rabbî tu min ji xwe razî bikî. Wa axiru de'wana enil hemdu lillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha me'as salawat.